Belê temaşevanên hêjar li ser vê babetê jî niha ji bajarê Qamişlo çalakvanê siyasî Ehmedê Mûsê bi riya Skypeê li gel min e. Berêz dema te baş be. Di destpêkê de pirsa min ew e, armanc û mebesta PYD'ê ji girtina ciwanan di bin buhaneya leşkeriya neçarî de çi ye? Belê. Dê şîrove bikê çîroka girtina va ciwanan û kişandina wa leşkeriya neçar armanca sereke tefrîxa mintîqa kurdî yê ji xorta. Ev partiya hanê hatiyê bi şekilkî mumenhec wextê tê xarîta demografî diguhere yan xarîta siyasî yan armancê xwe û ehdafê xwe bivê bi cî bîne û tehqîq bike pêşî divî bi ku xorta nehêle. Wextê ku xort neman wê îxtiyarê wek min çi karibin serê xwe di serê wan nakin. Ew qewetik in û ew hêzek in û ew eskerê xelkê ne mixabin heya anha ne eskerê kurdayetiyê dikin. Tenê şerê gil Kobanê bû ew şerek kurdayetî bû ew jî li ser ferd bû. Yana wekî din ka ji min re bêjin dê PYD'ê çi şerê kurdayetî kirî heya karib heya guh nêzîka 12,000 xortê kurd dane dane şehîdkirin di ber xelkê de. Mixabin û 100 carî mixabin ku xort nemayê ku karibin jêr bên na. Armanca vê partiya hanê tenê ku mintîqa kurdî tefrîq bike ji xorta û tê diwefiqî. Ma ka çi xort manin li cem me? Ji porsipiya pê bi tu nema li kolana dibîne. Ew porsipiya hanê nema kari serê xwe li ber serê vê partiya hanê rake. A din ew çû bi cîkî. A din dixwaze ev partiya hanê ewraqê îtîmadê li ba Amerîka teqdîm bike ke furûdê ta'a wela jêr e. Teyib ez benî tu ser çi esasî tu tu piştî 35 sala te şerê kapatalîzmê kiriye el împeryalî yanî a mutemessil bi Amerîka îro tu li dostaniya wê digere. Baş e tu li dostaniya wê digere tu hîn jî di nava xwe de xîtabeke îzdîwacî diqedimî ji cumhurê xwe re. Geh tu dibê em ê şerê Amerîkana û împeryalîzmê bikin û geh tu tê ji me re dibêje ma dostaniya me bi Amerîka re ne baş e. Ma gelo çi fêda me jê heye em dostê Amerîka bin û tu me bikişîne şerkî ne şerê kurdayetî. Çi şuxlê me li Reqa û Dêra Zorê heye ana wayê îlan dikin dibê bi dû dijî Idlibê. Çi sînorê me ji Idlibê vedigere gelî camêra heya û rabin zarokê me têxin me hariqa de. Tu dostaniya Amerîka tu dixwazi bikişîne ser çi esasî gelo? A sisya Amerîkî wê wê dawî ji xwe re bihesibînin. Tirkiya ji war giringtir e, muhimtir e yan herêmek wek Herêma Kurdistanê digihê heya bi Kobanê vî qeysî nagihê heya bi ser behrê jî. Tu ê hesab bike ku Tirkiya bi tûl û erda xwe bi kêmanî 10 carî li Herêma Kurdistana Sûriyê mezin e. Ez wek Amerîka bim ez ê ez nakevim wê baweriyê de ku ez helîfê xwe yê Tirka biguherim bi helîfe Kurd tişt li cem tune yanî wê çi li cem vê partiyê hebe ya wê çi li cem Kurdê Sûriyê hebin da ku ez tedhiyê bi Tirkî bikim û hevalbendiya va bikim. Yanî eva gi wilo ez baş tê raman dibûm û ez nagêm tu bersivê ji vê pirsa hanê. A çara û muhim. Tu tê li vê partiya hanê dineri ew jî nizanin bê Xwedê Teala ew li ku danînin. Geh dibêm hevalê Rûsan in, geh dibêm hevalê Amerîkanan in, geh di racin ala rejîmê û gelek cara rahiştina ala Amerîkana û wêneyê wa derketin û rahiştina ala Rûsa dawî carna tê bîra wa racin ala xwe. Qey ji me re bêjin bê dostê we kî ne û çi hûn ê çi fêdê bikin ji va dostê xwe. Gelo heya ku wê wer bikişîne. Ev ewraq îtîmadê ku hûn diqedimînin furûd ta'a wel wela ji Amerîkiya re. Gelo wê Amerîkî dawî pêşî wê we bifiroşin we nafiroşin? Gelo hûn tê difikirînin gelê PYD'ê ev partiya hanê heya anha bersiv li ba me tune bi rastî ji vê pirsa hanê re gerek ew derkevin li ser televîzyona vê bersiva hanê bidin û gerek ji me re bêjin ev leşkeriya neçarî gi zarokê me xort nehiştin li kolana tev di veşartîn li mala ji bo çi tu dibe û tu dixi mehariq nad û mearik nam ne mearikê Kurdî nim mixabin. Baş e yanî berêz Ehmed yanî tu dibêje ji ber şerê Dêra Zorê û Reqayê her wiha şerê Idlibê ku PYD ragihandiye ew ê di wî şerî de jî beşdar bibe. Ji ber vê yekê. PYD helmetên xwe yên girtina ciwanan di van rojên borî de zêde kirine li Rojavayê Kurdistanê? Ez xweşik li ber pirsê neketim lê tiştê min jê fêm Ji ber çi kiriye ez dîsa PYD tekrar dikim. helmetên xwe yên girtina ciwanan di van rojên borî de li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî gûr berfirehtir kiriye? Ji ber çi? Xwişka Delalî, em ê em ê bên ser mihwerê esasî biaxivin. Mihwerê çima xorta digirin? Çima yanî gurtina xorta û û kişandina wayî leşkeriya neçar hedef jê tefrîxa mentiqê bi şiklkî mumenhec. PYD nikare tu armancê xwe bi cî bîne li Qamişlê û li Dêrikê û li Dirbêsiyê û Tirbespiyê û Amûdê û Kobanê û Efrînê wextê ku 400 hezar xort lê bin. Wextê ku xort neman wê karibe xarîtê biguhere û kes jêr nabê na. Belê xelkê dikişîne, belê her êvar wê her êvarekê wê rabin herin tarekê û taxekê wê dorpêç bikin û têkevin mala du xortê wana ji mala derxin. Ma bi hedef jê çi ye? Hedef jê ku xort nemînin û birevin. Wextê ku xort nemînin û birevin wê xarîtê ser kêfa xwe biguherin. Ava giz ketime taya wê de gelo tu salhê kê ri xarîtê diguhere? PYD, Heger tu dixwaz tu dibê em ê rêveberiyê bikişînin heya bi reqa û dêrê ser çava rêveberiyê bikişîn heya wê de. Gelo Kurd manin vê rêveberiya hanê îdare bikin? Ez jî dixwazim heya bi Şamê ji min re bi. Heya bi dawiya Urdun. Çîrok ne heya bi dawiya Idlibê ya dawiya Şamê ji min re bi. Gelo çi qeyse Kurd manin ku karibin vê rêveberiya hanê bikin? Ev yek. A diduwa devera ku te de kir rêveberî ji xwe re. Gelo we bi navê Kurdayetiyî bi, we tê navê bike Kurdistana Sûrî yan tê bike Herêma Kurdistana Sûriya yan tê bike Herêmek Rojava navê Rojavayê Kurdistanê. Ev qanav te giş şetibandin te dawî navê wê kir Bakurê Sûriyê. Yanî heya armancên Kurdî jî li cem te nemanin mixabin. Ew armancê ku te pê pê tu xîtabekî îzdîwacî bi miletê xwe re diştexile ew jî te ew xîtaba îzdîwacî jî nehiştî. Tu di bin navê El Umma Dîmoqratîye zarokê xelkê dikuştin. Ku zarê xelkê nayên kuştin ku ne û şehîd nakevin ille di ber navê Kurd û Kurdistanê de. Wê çaxê derkev ser televîzyona bê em Kurd in. Em dixwazin nexşeya Kurdistana Sûriyê ava bikin bi xwîna xwe, serçava wê çaxê tê bibînin bi hezara wê xelk bên demî te bibin ne hewcî tu wa bibi leşkeriya neçar wê ji xwe wê xelk ji ber xwe bi wê xelk ji ber xwe bi bên tetewû bibin û têkevin şerê xwe de û herêma xwe çêkin. Dimîne. Pirsa min ew e, yanî ev ciwanên ku têne girtin ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li hemû bajarên Kurdî û li Qamişlo bi taybetî, ew ciwan ji bo navendên rahînanê têne şandin yan jî yekser ji bo beriyên şer li Dêra Zorê û Reqayê? Di baweriya min de anha çi çi xortê tên kişandin pê di cî de nabin aniya şer. Ez ne bawerim yanî. Ew xwe 2000 leşker ana ji war lazim e. 2000 însan, kes divê bibe çekdar û dakeve here meydana şer li Reqa û li Dêra Zorê. Lê heya gi wa wa fêrî sîlah nekin û wa nederibînin zû bi zû nikarin wa di cî de di aniya şer kin. Ez ne bawerim. Tu xelkê bikişîni, tu xorta bibi di cî di dianiya şer ki tu wa dixi mehariqa di. Jêr jî naserifo ye gelek xesaira deyne. Reqa gelekî mezin e xwişka delalî. Reqa nêzîka 110,000 mal tê de yî. Nîvê wana wela'a xwe qedimandin ji DAIŞ re. Wê riba wa jî di şer di ber DAIŞ de bikin. Wê DAIŞ jî deh ji sedî mufexexata tê biteqîne. Wê deh ji sedî xaniya bifecirîne. Tiştê ku li Mûsilê bû. Mal û heya ana gid bi çavê xwe lê binerin bê çiqa xaniya teqînin çi qeysî seyarata teqînin çi qeysî yanî teqandinê wana wê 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 bi hezarê xorta li ber herin. Ez bi hêvî me ku herin jî di vî di ne ne wilo tena xwe herin. Xwezî xwediyê mentiqê bi xwe re bibin bikin têxin aniya şer di. Vera Kurd nebin kevşil fîda ji xelkê re. 300,000 xemrî li cem me nin. Mustewtenat in li cem me. Tu çima xemriya nabi? Ma ez ê çima herim şeş 7000 xortê Kurd di ber xemriya de bidim kuştin helal hazir û salîmen na muneemen wê ê xemrî vegere Reqa. Ê? Ma ez ê çima di ber xemriya de bêm kuştin? 300,000 xort li vê de henin. Xemrî hene illeh 50,000 xortin wa hene wa bikişînin leşkeriya neçar bere ew herin şerê xwe bikin ew herin serê xwe di serê DAIŞ'ê kin. Ez ne gelkî mecbûrê xemr im ez di ber wa dibêm kuştin. Xwişka delalî. Lê di dîsiz vedigerim mijara xwe a sereke. Yanî ev ev kişandina hanê wextê di xorta bibe di cî de nikarin wa bibin aniya şer divî be wa bibin qitaatê eskerî wa tedrîb bikin. Hîn şerê Reqa hîn dûvdirêj jî û hîn wê ez ne bawer im mehek din jî herin Reqa û di baweriya min de belkî ev şerê way dawî bijî yanî ew ew çîroka ji xwe re dibêjim ê dû diherin Dêrê û dû diherin Idlibê di serê min dirûnanê ev çîrokê hanê ji ber wê xelk dawî pêşî ji war bêjin yanî zarokê dî dê û bavê va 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 xortê Tên kişandin leşkeriya naçar wê dawî herin ji war bêjin hûn zarokê me dibin şerê kê û ji bo kê û çima û çi fêde û çi armanc û çi destkeftiyê kurda tê de ne. Heger reqa gişî wê jî kurdistanî bi mitşêyê mane kurd lê neman. 200,000 kurd lê bû DAIŞ yek tê de nehişt. Wê kî rêveberiya wir bike? Mane ev pirsa girîng e. Belê. Belê li Qamişlo jî li gorî agahiyên ku ji nava Qamişlo jî gehiştine me ku PYD Ev çend roj in rêgirên xwe li nava cadeyên bajarê Qamişlo danîne û ciwanan jî ji bo leşkeriya neçarî digirin. Niha rewş li Qamişlo çi ye? Ew helmeta girtina ciwanan li Qamişlo ta niha berdewam dike? Di baweriyan erê çawa heyana berdewam e, hewacizê xwe datînin û û seyare bi seyare li wa dinerin ka ê ku xort hebe, ê eskeriyê be, ê emrê leşkeriyê be wî dikişînin. Ne tenê ev, beriya niha jî mişter got, min got bi şev dirin taxa û û hara ditewiqînin dikevin mala di monovîst li cem wa heye zanin bê bê çend xort manin û ê emrê leşkeriyê çi qeyseyê wê ev ê berdewam bike di baweriya min de hîn Tu li kolanê Qamişlo dimeşî îroj porsipiya pê bi tê nemayî dimeşi. Xortê manin jî ew in, tulab in, dirin medarisa pepûka nifûsê wa destê wa de nişt tirsa mesela leşkeriyê re wextê ku hin seytere wa disekinîn seyteriyê ê ê rêveberiyê ji bo nifûsa xwe pêş wa kin ez hîn talib im ez şagirtê medreseyê min. Wekî din xort di mala di asê mane û ê giçûnin gunda ji ber ji ber ku zanin ev ne şerê kurdayetî yî min tişreqayî ez herim lê bêm kuştin. Belê gelekî spas ji bajarê Qamişlo çalakvanê siyasî Ehmedê Mûsê Tûlgel me bû.